Ez ê îro behsa serkeftina ciwanên Kurd li Ewropa bikim. Di xwendinê de bi ser ketine. Kesên di bekalorya de bûne yekemîn. Yekemîn. Ji xwe re hesab bikin meselen weke koçber çûne Ewropa tevî hemû zor û zehmetiyan jî yekemîn derketine ne hindik e bi rastî. Wê îro du ciwan bibin mîvanên min. Yek ji wan Îvan Silêman e. Îvan ji Qamişlo ye, di bekalorya de di hemû madeyan de 100% biriye. Li seranserê Swêdê yekemîn derketiye. Ev dîplomaya wî ye. Sala 2012 dema ku temenê Îvan 5 sal û nîv bûn, li gel malbata xwe koçberî Swêdê dibe. Îvan li gel malbatê li bajarê Yêvlê dijî. Ew Îvan e. Ev jî dîmenên wî ne dibînin. Ev Swêd e, Yêvlê ye. Temaşe bikin. Hemû madeyan de 100% aniye. Xwendekarê din temaşevanên hêja yê serkeftî Es'ed Se'dûn e. Wî jî yekem aniye. Nota yekem li Almanya aniye ku bilindtirîn not e li seranserî Almanya. Elemat yanî. Esmet Se'dûn ji gundê Têrûna Axê ye ku gundekî herêma Dêrika Hemko ye. Ew jî di sala 2005 de ji dayik bûye lê ji ber şerê Sûriyê di 2016 de li gel malbata xwe koçberî Almanya dibe. Her du ciwanên Kurdên serkeftî yên yekem li gel min in Îvan Silêman xwendekarê serkeftî ji Yêvlê Swêdê û Îsmet Se'dûn xwendekarê serkeftî ji Berlînê li gel min e. Hûn her du jî bi xêr hatin, kêfxweş bûm ku hûn yekemîn derketine, pîroz be bi rastî. Spas. Gelek spas mamoste. Ka ez bêjim İsmet ji Almanya em dest pê bikin. İsmet te yek anî di elematan yani yekem not nota yekê anî li Almanya yek yani herî baş e herî serkeftî ye. Te çawa dikaribû yekem derkevî? Te çi kir? Rastî tişta muhim ino cem şexs hedefek hebe hedefek hebe ino tiştek înticaz ke û taban dama ehlê te dama bavê min û ciya min û xwê min û birayê min ewna hemû bi vî tiştî min karîbû ewel derkevim. Zehmetî çi bûn İsmet li pêşiya te? Zehmetî ewelê gelek hebûn. Ji bona yek nizam û sîstemê mektebê taze nas nedikirin. Bes yek çênab yek divê her mutecaz bê û hedefek cem wî na hebe ke tiştekî hal û mesela eynî bînî yekê bînî. Te rojê çend saetan dixwend? Yêm heseb mesela yêm ez gimnazyum bûm ev mistewake ya herê sab e û fetranên dihatin mesela gelek îmtîhan çêdibûn û carna ez rojna ez nediraziham rojna ez 8 saet 10 saet xwendin em ji heseb yanî me gelek dixwend. Îvan te min li notê te nihêrîn te jî hemû 100% anîne. Te çawa dikaribû 100% bînî yanî meselen weke koçberekî xerîb diçî Swêdê ziman xerîb e hemû tişt ji te re xerîb e lê te di hemû madeyan de di bekalorya de 100% dînî. Te çawa dikaribû 100% bînî? Destpêkê ez dixwazim bêjim silav û rêz ji te re mamoste û ji bo temaşevanên te. Serçavê min. Xwedî xwendin gelekî giran bû. Taybet pola dihan hemû tişt nû bû. Min nû gimnazyum dest pê kir. Ji gelek tişt nû bûn û ez gelekî winda bûm. Lê belê min xwe ragirt û min ber xwe da û saeta bê pirtûka me min talî armanca min temam kir. Ji te re çi zehmet bû Îvan? Ya herî zehmet ziman bû ji ber ku min li li xwendingeha xwe çar zimanan xwend, Swêdî, Îngilîzî, Almanî û Kurdî. Ji gelekî zehmet bû ez her çar zimanan ez pêş xim û her du ka ez her çara de bi ser kevim. Tu kesî alîkariya te kir meselen ji bo ku tu notên xwe de 100% bînî? Belê gelek mamosteyên min piştgirtiyan girtin û dê û bavê min jî gelekî alîkar bûn û gelek kuramêm û hebûn ku alîkariyan kirin xwendinê min got wa. Ez çi kursê hilbijêrim yan jî ez ê çawa kim ji bo vê ezmûnê bêje ew gelekî alîkariyan kirin. Ismet tiştekî din meselen ji bo gencên weke we, ciwanên weke we diçin ziman nizanin bêguman Almanî, Swêdî zimanên zehmet in ji bo ji bo xelkê me ku ji Rojavayê Kurdistanê diçin wê derê. Meselen tu çi ji bo ciwanan çi dibêjî, ji bo xort û keçên me çi dibêjî ku di xwendinên xwe de yekem derkevin? Ji wan çi tê xwestin, divê çi bikin? Tişta herî muhim niha yê me ev aîlê me em na em hemû hatine vê dirê em ji bona musteqbelê me em hatine vê dirê. Rast e. Ev tişt gerek e cem hemû zanibin û ji bona wilo divê cem her yekê hedefek hebê û teban divê ew ewel şî zehmet e gelekî zehmet e bes li Ewropa sîstemê Ewropa wina gelek Sistem hene inom ho hino hino tedriciyen ho bikevê va sistemê de û ya va medrese Almanî de yanî dewletê Ewropî û ji bona wilo mesen gelek tişt hene û divê divê ew şîm ho gelekî bitabe ev ne tiştekî tebîî ye bes çêna yanî çê nabe nomo bes be jî gelekî sab e ez ê herim tiştekî dî bikim yan ez tiştekî nakim divê di serê te de bimîne ino Hûn ji Rojavayê hatine vê derê Ewropa ji bona hûn tiştekî bikin û musteqbelê xwe çê bikin hûn serê aîla xwe hêdin. Tiştekî din Esmet meselen sîstema xwendina Almanî fêmkirin lazim e yan ezberekirin, hefizkirin? Çi bêhtir girîng e? Erê hefizkirin ê li heye li hemû mekteba heye bes medresê Almanî ne gelekî nazarî ne. Ji bona wilo xaseten mewadî meselen wekî fîzya yan riyadiyat gelek fêhm ji war lazim e. Te jî fêm dikir yanî problema te tune bû. Erê ewel jî sab bû rastî ji bona ku zimanê yekî ne taze bê nikarê gelekî fêhm bikî. Bes heqe meselen miho ziman bêhtir zanibê û miho îctihadê bikê miho bêhtir fêhm bikê. Te zemanê xwe yî vala ne yê xwendinê ne di dema xwendinê de te bêhtir zemanê xwe çawa derbas dikir bi çi derbas dikir? Li mes li malê me me Kurdî em diştexilîn bes ji min hevalê me hebûne bi erebî jî diştexilîn û divî bû em ferensî jî bielmin li medresê ji sefê hefte heta talî û teban îngilîzî jî hebû hemû diketine nav hevdû de bes li malê li ez em Kurdî diştexilîn Ne ne ji bo ziman Îsmet mesela te zemanê xwe bi çi derbas dikir? Te çi dikir? Ha yani ez çawa elimî me de. Na ne çawa elimî. Mesela te derdketî dervayê, te diçûyî sînemê, te dilîst, te çat dikir, te bi telefonê dilîst. Erê tişte ya herê muhim karê ziman biştexî ino tu bi şexsekî dî re bi Almanî biştexî. Bona lo me bi hevalê xwe Almanî re ewil şî sab bû bes miho ku miho heqa miho biştexlî miho bêhtir elmê ji xeyne mesela miho tu kelîme nabixwîne ew na. Ev ne taban ev qaîde ye bes heqe tu bi alemê re Almanî biştexilî tê bêhtir alim. Baş e. Îvan tu ji bo gêncan çi dibêjî? Fikra te çi ye? Çawa gêncên me yên ku li Swêdê dimînin, ez behsa Swêdê bikim, yekem derkevin. Ji wan çi tê xwestin? Divê çi bikin? Xwedê a yekem divê yek li ê derdora xwe bipirsê û alîkar bixwaze ji bo ku hem ez bi ser ketim lê Ez bi xêra gelek kesayê ku derdoran binê ku pirsgirtiyan girtin bi xêra wa li bi ser ketin. Bije divê gelek cara alîkar be ji pirsê mamosteyê xwe ji dê û bav ji hevala re ew jî gelekî karin alîkariya yekî bikin. Ya duwa divê yek bi rastî xwe ragirê. Niha puanên hemû yanî 100 in lê gelek cara min ezmûna me bê bir carna jî min sê bir. Lê wateya vê ne got divê yek bedbîn be yanî pesemîst be bêje niha Çû dektorî. Bilaks divê ha divê herê mamosteyê xwe û divê bêje wî. Mamosta min xweşik min fêm nekir çima pirsiva min şaş bû. Dikarê ji bo xwe ji min re diyar bike min dikarim dîsa vê şaştiyê dubare nekim. Ew ya herî girîng e bi şaştiya dubare bikim. Îvan te te mesela notê temam birine tê çi bixwînî? Ez ê li zanîngeha Uppsala xwînim dektorî yanî bijîşkî. Tê tib bixwînî, bijîşkî bixwînî. Esmet tu tu fikirî çi bixwînî? Ez ê ez ê hendesa îqtîsad ez ê dixwînim. Her serkeftî bin. Her hebin. Em bi we serbilind in bi rastî. Bi we û bi gencên weke we ku yekem derdikevin her serkeftî bin. Em jî Rûdaw her girîngiyê didin wê serkeftina we. Zor zor spas. Îvan Silêman xwendekarê yekem yê serkeftî ji. Yêvlê Swêdê û Ismet Se'dûn xwendekarê serkeftî yê yekem ji Almanyê ji Berlînê. Her hebin. Spas, spas serfestî de.